ji barnamasî Murten baş temaşevanên hêja em vê heftê bi mêvaneke nû û mijarek nû li pêş berî wane. Mêvana me vê heftê xwişka girtiya azadiyê xwişka Mehmed Alî Taşlî, Ruqiyê Taşlî Baqış û xwişka min. Em ên ha rewşa Mehmed Alî bipirsin ji Ruqiyê û rewşa zindana û zehmetiyê zindana em ên ha ji Ruqiyê bipirsin. Merheba ji te bixêr hatiyê. Merhaba serçavana xêrî de biz gelek spas. Ruqiyê tu jî wek her malbatê birayê me niha di girtîgehê de ye. Em dixwazin ji xwe em rewşê zanin, em dixwazin tu jî wek xwişka Mehmed Alî tu behsa zehmetiyê zindana û behsa çûn û hatinê çend sal li Mehmed Alî girtiyê ji bo temaşevanê me tu behs bikî. Mehmed Alî di sala sersala not û çara û not û pêncab hevê girê dide hat girtin. Bi awakî birîndar hat girtin. Ji vê çaxê di girtîgehê de ye yanî li gelek girtîgeha jî geriya pêşî li Amedê bû, paşê çû Amasya, jûra Qiriqale, jûra Bandırma, em dawî jî ji Bandırma 2 sal cezayê ma wî sirgûnê Konya Ereğlî kirin. Em derin malbat yanî her meh em malbatê qelebalixin, her meh yek du ji me derin. Dîsa jî zehmetê zivistanê hele bi taybetî jî zivistanê pir zehmet e çunkî rê nexweş in, mijî mesela her cara ez derim tu bawer bikî dilê min devê min de ye yanî bi rê qezakê bikin ne ji ber me jî ew ê dîsa berkeve. Ew bêjî malbata min dema hat cem qeza kir tiştek hat serê wan. Ana jî sala çûn gerek di 21 berfanbarî yanî vê mehê derketa belê ji ber bakirinê gotinî tu ne poşmanî cezayê wî salek zêde kirin. Ana dîsa jî yanî hevesa me şikiya bi rastî em li ber ketin çunkî dayîka min heta mir jî li ber sikratê bû çavê vekirî çûn çavê wê li rê ma çunkî bi sala wî nedîbû nikarbû biçûya li erdê bû. Dema ket ber sikratê jî sirf navê wî digot. Yani wêya tiştê herî zor bû. Niha bavê min ew jî gelekî ixtiyar yanî li erdê ye. Heşê wî derrûtê heşê wî nel serî wî gelek cara ama dîsa jî pirsa Mehmed Alî dike. Her ro em kê herin cem haya gelo ji Mehmed Alî heye wê kengî bê. Ama mixabin vê mehê jî 24 yani 21 mehê em li bende bûn. Belê dîsa 6 meha zêde kirin yani tehliya wî ber nedan. Vêya ji bo malbatê dîsa bû çîkik yani. Bîret te tê Mehmed Alî çawa hat girtin, kengî hat girtin, bi çavî hat girtin, ji ber kîja sedemê hat girtin? Mehmed Alî diçû zanîngehê jûra tevlî rêxistinê bû. Lûra herhalde birîndar dibe di berfê nigê wî dişêwitin. Tê nav bajêr navendê ji bo tedawiyê bi wî hawayê hat girtin. Te got salê nodî de hat girtin, sala nodî de. Sersala nod û çara û nod û pêncab hev girê da. Wê sersalê hatî girtin. Yani bû 31 salê wî di girtîgehê de ye. Mesela em dixwazin tu hinekî behsa çûn û hatina me dema ku derin girtîgehê. Mesela hûn ji alî rêveberiya girtîgehê ve hûn kîja zehmetiya dibînin, hûn rastî çitên. Em dixwazin hinekî ji behsa wê bikî. Yani em derin heta bi nav porê me, heta solê me ji me dikin. Carna qumçikê mesela gumlegê mere wan bîle metal bin, gerek tu wî gumlegî ji xwe kî tişkî dinê didin te. Meret heft deryar derbas dibe mesela. Dîşa jî dilê wan rehet nabe sankî te dî merevê tişkî bixwar bibe. Bir de edjêr dibin ya psikolojik işkence. Ji me mesela dibêjin işte çima nabe ez poşmanim. İşte qey pir hêjanê hûn têne xwe zehmetiyê dikişînin gardiyan vana ji me re dibêjin.
En heri davi hûn kengî hûn çûn hevdîtinî. مها بوري ام چاري مهيت شون مويدي مقالة ام مهنكي صحبات كر مقالة بيفاجويا اشتي جي كر براستي اوجي بكالا جامبون بلغو هركي للدر في قالة بيفاجويا اشتي دبن هندر زخت السر مزيدة دبن بياجي جو يعني belki mi berdin, belki mi bernedin. Yani xunne bende min nemînin. Dibik 2 salê dijî dirêj bikin. Kî werbû yani? Dirêj kirin. Dema dirêjkirinê de yani hestê wî çawan e, hestê malbatê çawan e. Hestê wî tu tişkî jêr moralê wî xera nekir, ji mer jî divê moralê xwe xera nekin. Yani ez 10 salê dijî bimînim mecbûr mi berdin. O dibik me bernedin jî, min vê rêyê dayî ber xwe, ez ji her tiştîr jî amade me û jî moralê xwe xera nekin. Ji mer vêya dibe, ew moral didime. Demek de got dayika me işte ew nedît em dixwazin bavê me wî bibîne. Weqet serî li derekê da em bêjin serî li edaletê ya da serî dadê weqet serî lê da ku ji bo got bavê min nexweş dixwazî wî bibîne çima bernadin ji xwe cezayê qediyayê weqet yani we dilekçe da. Parêzerê wî van tiştana dike. Lê her girtîgeh bi xwe çîkê wê hene, yasayê wê hene mesela. Wek dibêjin eyalet sîstemiyê wan hene mesela. Her anayasayê fehm nakin, nas nakin. İnsanekî cezayê xwe temam kirî, girtîgeh bi serê xwe radibe cezayê wî dirêj dike. Ya dünyayê li tu derê tune ya. Resmen zulm e. Dedî dibe ki Tirkî dibêjin ya, Kürt annesini görmesin. A felsefa wan ev e. Kürt annesini görmesin. Mehmelî birayê te yî işte mestirî, işte biçûktirî zarokê çend dayî. Em yazde xwe birane pêşî 5 keçikê diya min çê dibin, paşê Mehmelî çê dibin, ji ber wî havî dedî di nav Kurda de zarokê lawî ya jî ê keçî ê pêşî pir bi qîmet e. Piştî 5 keçika Bela Mehmed Alî çêbû, bi rastî jî pir bi qîmet bû ji bo me gişa. Bi taybet ji bo diya min bavê min. Hîna jî were ye. Zarokê çenda ye, zarokê şeşa ye. Ji min mestirê de orta min û wî jî sê heb hene. Ez vê pirsim çi bû sedem ku Mehmed Alî dev ji dibistanê bera da zanînget xwende wê demê. Dev ji dibistanê bera da û berê xwe da çiya azad çi bû sedema vê ya? Sedemê wê pir in. Sedemê wê dema însanek dixwîne, lêkolîna dike, fam dike, nema karî bisekine. Bi rastî êvî jî werbû yanî. Yana ji 4 sal berê, 35 sal berê em bêjin tamam em dîsa malbatik welatparêz bûn ama di aqlê me derbas nedibû ku Mehmed Alî her zanîngehê ji wira tevlî refê azadiyê bibe, wê bêgirtin. Sedemê wê pir in mesela li zanîngeha jî pir zêde êrişî xwendekarê faşîst li ser wan çêdibûn. Nema îdare kir. Cana dibe ya kêr di hestî de nema îdare dikin. Bi taybet jî ciwan. Dema em bêjin Mehmed Alî berê xwe da çiya azad. Bandorek çawa ser malbatê kir? Bavê min pir li bende bû ku Mehmed Alî li tıp fakültesê dixwend. Diya min bavê min pir li bê ketin ama em jî em ê de wan nîvciwan bûn hinek tişt fehm dikir yanî me wî fehm kir ku ji bo çi çû vê rêyê çima da ber xwe me wî fehm dikir. Paşê hêdî bavê min jî fehm kir, diya min jî fehm kir, malbatê jî fehm kir. Her tişt ne merev zanîngehê bixwîne, biqedîne û bibe xwedî karekî, xwedî meslekekî. Her tişt ne ew e. Em dixwazin hinekî jî ti behsa Mehmed Alî demek hîn berî keve.
وی دمی بجم فکری وی چاو بون که جا پرتوک دخواندن چه دکر هوالی وی کی بون هوالی وی چاو بون بکر هوالی دکر نکی تو کار بحثا هم بکر وی دمی ام پر یعنی ام نپر مزن بون اما روزکی هات مثلا گو ایرو استفلی مشی بومه ما گو کی جامش گو ما لدریه چی işte مش چی بی ما لقا همبر صدام دما حلبچه قتلیام حلبچه چی بی و کم کجی حلبچه گو ما وی پروتستو کری ویاتی بیرامه وکی دنیجی gelek pırtık dukhanın gelek filmi sinema temaşa dikir. Cana mecil cem xodeş ez biçugum jî hatta sibe min wî me sinema temaşa dikir. Tiştek mesela serê me bimana ji mir digot. Yani pir heşê wî hebû, pir biaqil bû. Pirtûkê wî pir bûn. Ama me vê çaxê pir fehm nedikir em zarok bûn hîna. Yani ortaya siv 2 sal, siv 3 sal derbas bûye. بله نها مثلا گرتی نها اما ام بیشن جسدی نو دیوان بلکه یک امری هم چک مزن بن که هاتن گرتن او نتیدلی هرچی جوان کوتین گرتن الا د گرتیگه هده پرتوکات نویسن او جی تشتک نویسی او جی yani نویسی دخینه چت که گرتیگه هده بله او جی نویسه نویسیجی اما هین چاپ نبویه ام جی بنده درکتن اوی که درکه بچاپ بکه اما ازانم که هانی دنفسینه دما كن دارن گرتیگه مثلا تگو یام به مالباتی دارن هر مهم هنگ دارن مثلا دورات هون چه صحبتت کن هون بحثات شد کن دما كن دارن هون هفت بینن لهر کسی تپرسه لجیرانا يعني المحلي جيراني مي مثلا ها 5 سال بري يعني لقشات برسه ام غلطش دي بويرت تشيبونه ام دبجنا ام دكنن ام هبدو حمزكن يعني نيف ساعات بجي جبو ما برت استفادتك دما هفديتنا و نريني سيستم الهمبرو مثلا دما هفديتنا كن هون نتنه دارن وان مالباتي گرتي ديجيتين نريني سيستم الهمبرو چاوي بري مالبات قش بهافر دردكتن مال مالبات هفد برسين مال قرتيه هفد برسين اما نها چكرن ayrı كرن جامعه كان خصن ortaya قد خي ياكل يكيني كار ببرسه ve sistemajil mel çikedi yani le Konya eregili kesni karı girtiye kesici bir pırsı kesni karı le ekçune hevditini mesela le hev bir pırsın le halu deme hev bir pırsın le sermasi hevrune kadakhay يعني نها تقو ام قال مثلا القلة قرتيقها قريان جبوته يعني قرتيقها هري زور هري قوي كيجا قرتيقها ولا يكجي كي خراب تربو يعني سيستم aynı sistemi ama eregli jibişe خراب تره جبرچه جبر مثلا مالبات قال كيفاش كردستاني حتى ورا رنده 12 ساعة بوتوبوسي چند حب هوال درد كيفن مرنه کار جیر به گلو تو چاوایی مرحباش در مثلا بيجي بلي علي وكي ديجي مثلا جي مالباتي قرتي وهنياتنا كسي وهيد قرتي جهيد يا ايك بشتي هاتن بردان هنتنن لاوي خوامه دقرتي جهيدي او جيل سيليفريه نها 45 سال جزاد جير دخوازم السيليفريه دور من پر امن کارن هرانوی ببینن مالبات دروتي مالبات يعني دياوي işte خبري دارنوی ببینن ama براستی زینا نچمه از به ما پیشم از یارم جمعی الحال دمیویجی ببینم يعني مثلا ام بيجن مالباتي قرتيا چقاس لهف دبرسن چقاس لهف خادي درد كيفن از باورم کوملا کوانجی کوملا مالباتی گرتیا و چقاس دبی درمانجی در دیوان ره مالباتی گرتیا سدما در نکه zaten هفدود بینن مثلا چنده بری زلامه کی هات
جمع پرسی گو برای مل ورگرتیه گلو از درنگ لکویه جی ایرانی هاتی یعنی روشلات کردستانی هاتیه یکنه درنگ باوی زلامی بچویا که وشکی بپرسیا مثلا جبری هاوی درنگ معلومات الهف جیوینه دما پرسکری که هنگا هبن پرسکری که گرتیه وان هبن دیرک درن ما چیکی درن درنگی هره مثلا هاوی بواجوا آشتی دست بکریه و demek yani demek jî ser derbas bû ama hîn tiştek nehat yani di alî ji alî girtîgehê dijî girtîgeha dijî û ji wekî dijî em bêjin tu tiştek nehatî guherandin ji alî sîstemê de mesela herkê em bêjin ê rêxistinê gavê davê jî lê hîn tu gavek erênî ji alî sîstema dewletê ve nehatî avêtin ne sergirtiye nexweş em bêjin neser vanêk cezayan qediyan piştî 30 salî ku cezayê xwe qedandinê ji wan car di dirêj dikin wek em bêjin niha ê elî û hîn bi seda wa tu li ser vêya dixwazî çi bivêjî Ez bi samimiyeta wan nebawerim çikî pêşî bi rastî yanî hêviyê me hebû me got wê hefsî bên berdan çünkî çekdanîn ew ê li hev bên lê tim û daîm çavê wan lê çîk bin Kurd bivêj temam em teslîmê we bûn em tiştekî naxwazin heta em zimanê xwe jî naxwazin bûyê havî hûn birayê me ne em ê li hev bên ama wekî dinê na tu gava navêjin hîn jî mesela ez gelekî sosyal medyayê taqîb dikim el xelkê wan dinerim agir ji devê wan derre bi vî havî tu aştî çê nabikî bi vî havî em ê li hev bên agir ji devê wan derre bêjin bi cara çûn îmraliyê hatin yani bi destê bi eşkerê yani tiştekî dizî de hîn nemaye lê mixabin hîn em bêjin hîn girtiyê nexweş nayên derman kirin û nayên berdan a du da hîn wexta dema ku wan dibin nexweşxaneyê di emeliyatê bi tiştekî bi nexweşiyekî hîn bi kelepçeya wan dibin hema demek berê ez bêjim girtiyek lê Qoserê dayika û birayê wê dayika wê qezayê di rehmet kirine anîne ordiyek pêr hatiye destê wê kelepçe kirî dibin çengê wê de hîn anîn li ser em ê qebrîstanê vêya jî bêedaletiyek mezin yani wê çawa vana mesela em bêjin van gava wê gav bên avêtin ji bo vêya dema me re got aştî gerek her havî me re li hev bê gerek pêşî girtiyê siyasî bên berdan gerek Pêşiyê nexweş pêşiyê nexweş giş gerek giş bên berdan çikî siyasî girtiyê siyasî ji bo vê ji bo kurdayetiyê hatine girtin ku Kurd û Tirk li hev bên lazim e pêşî girtiyê wan bên berdan pêşî gerek tedavî bibin lê ana mesela tiştê Paşê cezayê wan qediyan gerek ew jî hîn dindir Tewê edaletîziya herî mezin e mesela ez mi goya ez dişopînim ê mafya ê ji sûcê edlî gişe berdidin hêdî berdin mesela dibê em ê 50,000 girtî berdin ama mixabin yekî siyasî nav de tune îşê mecbana tuneyê dixwazin wan berdin zaten tiştê kirine ne başin hûnê wan bînin dîsal serê milletê bikin bela ama ê ji bo tiştekî ji bo fikrekî ji bo milletekî xwe feda kirî hûn wan bernadin yani vêya dibêjin bi siyasetê mijûl nebin belê hûn çi dikin bikin ya terkîb nebêjin em Kurd in bi siyasetê mijûl nebin û tu gava jî heta na tu gav neavêtine erê derin îmralî û tên hinek daxuyaniya didin derdikevin dibêjin işte em xwe û birê hevdûne em welatê me yek e ama gavek li ber çava tu neyê va sala wê qediyan salek bû ez bawerim hema tulaliyê de jî binêre hîn mesela gelek cî hîn gelek tûjin mesela ê aliyê
فاشیست ام العالیه دبنرینه گله بتایبەتی گله بتایبەتی ê kemalîst pir dûjin. Ê kemalîst hîna jî derdikevin heqareta dikin li pêşiyê me li Şêx Saîdê ka li Seyîd Riza heqareta dikin maketê wan çê dikin tiştê wa ku însan ji ber însanetiya xwe fêdî dike. Ez hêvî dikim bibe ama ez nebawerim. دوی مودا خوانده نکن یعنی ام هیویه منشکن لی هنک تجی بر بچعبن یعنی هنک تج خویان الولینه نها مثلا ام بجن تجی وک دایکه که وک جنک کرد تو دنابرا ترکا و کرده تو سیستمک چواد خوازه Ez sistemek çawa dixwazim berî her tiştê yani gerek sistemek çawa hebe berî her tiştê ana du zarokê me re hebin lazim e merev her duya wek hevdû bigire. Di zimanê me gere neqede xebe gere ez bi zimanê xwe perwerdê bibînim. Anha zarokê me mesela heta berî herin dibistanê bi Tirkî nizanibû. Ana bi Tirkî daxivin. Tirkî ne zimanê min yani ez ziman tişkî zimanar nabê mereb her zimanî zanibe xweş e lê pêşî biraz zarok bi zimanê xwe gerek zanibin ji bo wî hawî jî bi zimanê me perwerde şart e. Pêşî ziman. Çekî gelekî eger netewa ku zimanê xwe ji bîr kir û wenda kir ew netew dihê wenda dibe. Yani zimanê me Kurdî wenda bibe ez tune me. Ji bo wî hawî pêşî gere perwerdeya bi zimanê Kurdî çi heqê me hene gerek îşî bidin. Gere ala me jî hebe, gere zimanê me perwerda me jî hebe yani ez malbatek du zarokê hene mîrasê xwe par vekir aviyayê te aynî tişt. Nek bira her tişt ê te be ama tu çi tê serê te bi halê xwe bimînin ne. Wî hawî nabe. Onişxwe niha Wî hawî biratî jî nabe yani. برنامه me jî ji xwe em bêjin ser girtîgehê û bi hezara niha girtiyek ji ser zimanê xwe em bêjin ser çanda xwe ser zimanê xwe ser heq û hiqûqê Kurdîtiyê em bêjin niha di girtîgeha de ne ji ber wê jî demek em bêjin vê pevêja aştiyê ku pêş keve û gerek van em bêjin van girtiya temam ji girtîgehê derkevin li malbatê xwe vegerin em bêjin êk nihal di navrefê gerîla de ne ew li malbatê xwe vegerin ku wek heviya ku aştiyak çê bibe. Tu ji vê bawer dikî yana? El zimanî sistemê dinerim ez bawer nakim ama ez bi ê me bawerim mesela karin bi her awayî entegre bibin bi malbatar bi çikêr bi gelê xwe ama ez bi sistemê nebawerim. Lê sîstem em bêjin xwe biguherin bêjin. Sîstemê xwe guherand û got Kurd û Türk dihê vî welatê de wê wek hev bijîn û zimanê Kurda jî bi zimanê perwerdehiyê û em bêjin girtîgeh vala bibin ji girtiyê siyasî û ew ê em bêjin ew ê Tirkiye bi welatekî çawa wê demê. Welat bi welatekî wek ji netê. Yani ji xwe veya gerek were bi yani mere vî welatê dinere mere dibêjî ki bexçekî çîçekî reng bi reng tê de ne. Ne Kurd tenê Ermenî tê de ne, Suryanî tê de ne, Laz tê de ne her millet tê de ye. Ama sadece dema dibêjin Türkiye Türklerindir. Yok işte herin başûr dûra ziman çîkê li vira jî welatê min e. Ku tiştek sistemê xwe çê bibe mesela em giş wek hevdû bin zimanê me serbest be em zimanê xwe perwerde wê welatekî pir xweş be. Wê ji aliyê aborî jî mezin bibe. Niha çima milletê Tirkiye ya jê Kurdistanê xizane çimkî va 45 salê çi aboriya xwe hemû da ser şer.
همو دا سر شر دا سر چکا دا سر تیارا جبر وی يعني وی پری الملت خرج ببجدت باشه ام گله سپاسیتت کن مالا تاوا به تهرهبی اجي هر سپاس ساغ که بی مالا وجی آوا سرکفتم بجور ساغ بی گله سپاس تماشاوانی هیجا به هفته جدی هداویا برنامه خواه هفته کی نش برنامه سیمور کن بمن خیر و خوشیه ده بخاطری وی